Mehrecana Mosilê ya bazarên nîvdewletî ku dê zêdetirî 10 rojan dom ketin û bi beşdariya çendîn kompanyayên welatê Misrê. Dê evî bazarî da kalayên girêdayî bi keltûr û mêjoya welatê Misrê ve dihatine nimayîşkirin û zêdebarî cil û bergên mezin û zaroyan, her wesa xwarinên core û cor, lewma bûbû cihê dilxweşiya hawlatiyên bajarê Mosilê û xwezyarin mihrecanên wesa berdewam li bajarê wan bihêne vekirin. بالبداية أحب أهني كل أهالي الموصل. Li destpêkê pîrozbahên xwe digehîn me hemî xelkê Mosilê û em gelek dilxweş in ku ev bazara hatiye vekirin. Ev e karekê gelek baş bû hatiye encamdan. Em daxwazê dikin gelek pêşangeh û bazarên wesa li vî bajêrê bihêne vekirin. Ji ber ku xelkê vî bajêrî rewşeka nexweş borandiye. فد يعني حلو بالموصل اول Pir ciwan e yekem car e li Musulê cihekî bi vî rengî tê vekirin. Ev destpêşxeriyekî pir ciwan e. Bi hêvî me ev tiştê di nav me da zêdetir bibin. Nînerên kompanyayên Misrî wesa diyar dikin ku kalayên wan bi bihayekê guncayî hatine nimayîşkirin. Lewma xelkekê berçav qesta bazarê wan kiriye û ev e ji layekî ve û ji layekê dî ve hejêkirina xelkê bajarê Mosilê ji bo welatê Misrê gelek e. Lewma bazarî germ û gureka baş bi xwe ve dîtiye. والله هو الإقبال الناس يعني ممتاز الحمد لله. Xwedê xelk bi rêjeka gelek zor hatîne û ev ji egerê hejêkirina xelkê Iraqê ye bo xelkê Misrê. Lewma jimareka zor hatîne û bi anahiya Xwedê em ê serkevîn karê xwe de. الإقبال الصبح موجود. Hatina xelkî demê spêdê gelek baş e ji ber ku giş qutabiyên zanîngehê ne û demê şevê jin û zarok hên û heta radekî baş xelk qesta me ket. Bo yekem car e li bajarê Mosilê nimayîşkirina kalayên Misrî dihête kirin ku ji layê dehan kompanyayên wî welatî ve hatiye rêkxistin. Dihête zanîn ku xelk bi rêjeka berçav qesta evî bazarî dikin bo wê yekê ku kalayên Misrî bikirin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.